Birêz Ebdulselam Berwarî ew çavdêrê siyasî ye, baş rewşê dişopîne û li çapemeniyê jî bi taybetî li çapemeniya Ereb gelek car em dibînîn baş haydarî vê rewşê dişopîne. Kak Ebdulselam hîn bi xêr bê. Êdî boçûnên cuda yên çavdêran hene sebaretî vî şerî. Te dît Îran dibêjît em naxwazîn bazinê vî şerî berfirehtir bîn. Em dixwazîn rawestîn. Heta tê gotin daxwaz ji hin welatên herêmî jî kiriye navbênkariyê bikin êdî ev şere rawestî. Bi dîtina te ev şere dê vekêşît gelo? Belê silav bo te silav bo rêz bo xwişk û biraya. Bi rastî sê çar sînaryo mimkin e heke bo kesê ji tîma ku seyrê ew dikin. Yek ya ji hemiya lawaztir ew e ku hema viyangêriyek bihête kirin şerî rakirin ştoge heş ku çi nebûyî. Ev e yekek e ke ez dibînim lawaz. Ya duwê ke mebesta Îsraîlê ye renge xasta Amerîka jî bît û Rojava hindeka ku weşaneka mezin li Îranê bidin Îraneka lawaz Bernameyê wê têk neden, naçarî teslîmbûnê neken, belê lawaz bibît و amadeş eslen nebît bihêt rûnî te xwarê jî digel Amerîka wan digel xelkê dî ji ber asewarê wê ta 4-5 salê dî heta tiştê ser pê xwe ka rawestît an ne an amade bît danişît eve senaryo duwê senaryo sêyê ew ew te amaje pê kirî teşenê biket. Yanî meselen ev grûpê di mîlîşyayê di Bexda bêyî kes bê jî tê. Heşe de ez bawer dikem Îranê mes peyama ku bo virê kir rûyîn nexwarê, hêcetê nedene Amerîka. Bes şimdî xwe ve êk ji wan dronekê, fîşekekê li cihekê Amerîkî bidet. Wekû çon Hemasê behane da Îsraîlî, eve jî behaneyekê bidene Amerîka ku berjewendiyê di me û jiyana me ya ketiye metirsiyê wî wextê xelkê Amerîka dijî ji Trumpî re qebîl ket. Heke metirsî kete jiyana wan û ew ku Amerîka daxil bibît pijekê meztir lê bihêt. Mumkin e Îran li hêviya hindê bît ku Rûsya pijekê hewkariya ku digel Çînê xêrî ew bes eve xwedê neket welê bihêt. Ya dî ewa xewna hindeka ye û ewa mirov li axiftinê di Netanyahu'yê dibînî di van du sê roja ku peyama virê dikene xelkê Îranê û yanî xwe wesa şirîn diken Xewna hindê ku li Îranê ev zerbe dê rejîmî lawaz kin û dê raperînek rabît. Ev tênegihiştina du tişta ye. Yek tênagihin sirûştê dewleta Îranê çi ye ya du şîatiyê tênagihin. Şîatî rêkxistin e. Şîatî weke hizbatiyê ye. Mizgeft e, şane ye, muqellid e, paşî Hacet-ül Îslam e û hewze Hacet-ül Îslam e, paşî Ayetullah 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 Uzma yanî tenzîmeka hêkelêştê hizbî ye. Yek, du, Îran tu dizanî yanî Azer, Azer teqrîben rolê her serekî digirin parastina vê Îranê. Yanî miletê Îranê rast e xeyrî farisan e. Bes te dîte parteka Kurdî ya me ya Rojhelatê dawa ciyabûnê ew tişta bike. Ev e ev e dê weke ku miletê Îranê renger renger pê nexweş bît û wez'ê wan miletê wan bes bawer neke ew e Iraq bît. Ev e li bo Lîbya û bo bo Sûdanê. Gelek cara xwenîşandanên berfireh li Îranê çêbûne yanî nîmçe serhildan tane pênase kirin. Lê derencamê Ew jî ew jî beşek bû ji xewê xelkê birsî ye. Xelkê şermezarê eyalê xwe ye, heqê wan e. Û heta ew eger hindek jî dibêjin ku li nav yanî desthilatê bilên grûpa desthilatdar ku ji nav wan şîeyan de şîeyt ew ê dibêjine îslahê û ew peyda bibin bes ev mane wê nîne rijêm ji nav biçît. Ji ber hindê ez xwe ez xwe bi xewn dibînim. Ez nizanim jî dê çi rû de çunku ev şere mirov nizanin dê bera. Belê Îsraîl yê dibêjît hêrişên me bi heftiyan dê berdewam bît û daxwazê ji hewlatiyên Îranî diket bi farisî daxwazî jê diket ku ji navendên atomî û yên serbazî dîr kevin. Di heman dem de Ebas Îraqçî jî di daxuyaniya xwe ya herî dawiyê de dibêjîtin em dê berdewam bîn ser pîtandina Îraniyê bi bernameyê xwe yê atomî di pêxemeta pirsên aştiyê ke hata destberdar nabin yek ji mercên Îsraîlê û Emrîkayê destberdarî vî bername bî. Banê bijam we teva kerd û bera xwe de ye ew egerê di min behs kirî çi çi ji wan tê de nebû ku Îran berdewam ber nûke ev ev weşanê ti lê dayîn renge programê wan ew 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 çiyan hefteyeka dî bikin renge sê çar salê dî pê divêt heta zivirinê yanî mumkin e hede mebest ew bît carê ewî programî têk din min li ragihandinê xwend li mîdyayê Ku rojnamenûs rojnameyeke Îsraîlî ya gotî Îsraîl Îran di sê roj dî dê şêt 66 bombêt atomî çêket. Direweke bin pê xwe ya înayê derî. Çunku hemî zana û hemî ewê şehreza dibêjin Îran negihişte 60 sedê. Bo dirustkirina bombê te 90 sedê ew pê divêt. Ji ber hindê ew jî dizanin Îran negihişte bombê. Îranê jî eslan heke heke ku behsê bombê û tiştê dikin bo hindê ye ku renge helwêstê wan li ser mêza mifa danistanê biçekê bihêztir bît. Ji ber hindê ez ez bawer dikim dirist e renge dirêj bibît çunku çi çareseriye diyar nabît. Îran hinda lawaz nîne Belê, ku bi sê Kak zarba Selama ve mîdya Îsraîlî yê dibêjît Îsraîl ev rûke dê hêrişên çir û dijwar kete ser Îranê. Em ê hinekî ji van her du welatan dîr kevîn, em ê behsê karîgeriya van hêrişan bikin bo ser welatên navçeyê. Li Îraqê tê gotin ev rûke hind dron arasteyî bingehê Eyn Esed ku hêzên Amerîkî tê de dimînin hatine kirin lê dron hatine xistin. Heta vê gavê jî esmanê Îraqê yê daxistiye. Îraq hewl dide şikayetê li Civata Ewlekariyê li Îsraîlê bike bo derbaskirina esmanê. Tu rewşa vê rê çawa dibînî gelo? Yek ew e bo ew e min gotî ew metirsiya mezin ew e ku eke ev ev milîşyaya a du sê drona min min we got. Wî wextî de bihaneyê dene Amerîka û ez dibêjim ew me li Tehranê dîtî ku ku roj hêşta firoka ji Tel Ebîbê ne rabûyî dronê li dewrûberê bingehê di bergiriya esmanî bûn û teqrîben Te dît 500 teyare her carekê bi 40 teyare firoke diçûn bêyî eneho yek fîşekekî lê det. Ez bawer dikim ew cih û cihêt milîşyayêt Iraqê jî her wesa diyar in. Her wextekî evana dubare kir cihê daxê ez hez nakim wat bît. Mumkin e behane bît ku Amerîka lê bidet. Eve xirab e. Eger hat û wez'a wisa ma du egerêt heyn. Hindek dibêjin renge hikûmeta Iraqê taban ku ez behsê Iraqê dikim ez behsê Sûdanî nakim. Ez behsê wan dikim ew li pişt perdê hikûmên Iraqê dikin. Sûdanî mucerred edat e. Ew xwe şirîn bikin û erkê xwe bizanin bê Îran jê dewa biket ku bihên dibêjin a baş e ku ev herêm e û ev Amerîkiyê li herêmê fişareke meztir bixine ser herêmê. Eger duwê pêçewane wê jî giya heyî. Ennehu bêjin do em hîç nebît ev wez'ê xirab e ku Xwedê zan ku Iraq dê têkevît an na, bila em eleqe li navxwe xwe biçekê çêkin nerim bibin gel herêmê, sibahî an dizba, Mehkema Îttîhadî ewa çawerwan e, ewa eqil pê divêt ber qerarê xwe bide dibêjte wezîrê te biryara ku derêxistî pêçewana biryarê min mutçeyê serif ke. Ev her du egereyê heyn. Ya girîng ew e serkirdayetiya me yanî hêminane û bi pabendbûn bi wê rêbaza dûr û dirêj a me hey reftar bike. Tu ewe rûy da. Serokê herêmê zor zor peyameka çawerwan kira û kurt wekû îdana şerî wekû şer. Îda ew ew serkoneya vîlayenî û vîlayenî nebû. Em serkirdayetiya siyasî li Kurdistanê, partî bi soreka taybetî, rêbaza Barzanî taybettir, gel şerî nînîn, em qurbanê şerî ne. Ji ber hindê em zanîn şer dîmayî her wêrankarî ye. Lewa beyaneke zor zor dilê hemî kesan Kewata di gor çavdêran Îranê zortirîn karîgerî li ser Îraqê heye. Kewata lawazbûna rola Îranê li deverê an karîgeriyên vî şerî hêrişên Îsraîlê bo ser Îranê. Bandoriya wê li ser Iraqê. Tu zanî çi ye? Em ke berî berî Oktoberê baxivîn wî wextî de bêjîn fi'len Iraq yekeke ji ewê kandîdêt ku ku bihête bikarînan li vî şerî. Çunku tu dizanî Îranê zîrekane çend sal a şer li sinûrê xwe dûr êxist. Êxiste Yemenê û êxiste Xezze û Lubnanê û Sûriye û û Iraq. Piştî Emerîkî û pê hesayî û Îsraîl ev e xeta Îranê ye. Ewan çi kir? Çi pelamarê Îranê neda. Çi kir? Viyan vî vî bila bijîn rêza êkê têk den. Ew li Xezzeyê diyariyeke baş daye Hemasê. Hizbullah jî her her ew ew kir. Nûke ne Hizbullah ne Hemas heta Hûsî jî ev yek du sal û xemûş kirine tu yê dibînî yê diçin eyne ştî Tehranê yê li kobûna wan diden. Ya mayî tenha mîlîşiyet Iraqê ne. Yanî ez bawer dikim ew ew qunax çû ku Îran piştê bibestî ti proksê dixwe dawr û destê dixwe. Ez bêjim Îran zor ku Qaanî hatibû te bîr te Qaanî hate Bexda wextê şerê Xezze gote wan rîn nexarê ke ev wana digotî de çîn Îsraîlî û zarok avêtine Îsraîlî çunku ew tiwana nemaye van van grûpa ya ya girîng ew e Fi'len tiştekî wisa rû nedet li Bexda. Hikûmeta Iraqê bişêt gel grûpêt. Hevahengiya Şîa, Malikî û xeyrî Malikî we bikin ku fişareke bixine ser van grûvên biçûk ê kes nizanî kî ne û çi ne ku ew nebine eger hindê yani piçket şerî bihêne nav Iraqê jî. Pêştir jî kî Malikî çend helketinan de tekîd serandê kiribû ku rewşa Iraqê di çerçovê van guhartinan de rewşeke metirsîdar e. Heta hêma bi hondê dikir hin berpirsên bilind yên Şîeyan ku dibe sîstemê siyasî yê Iraqê jî metirsî li ser bîn. Bizabit, bizabit. Ew ew metirsiya hey çunku Tişrînê nîşan me da ku ne li nav yanî bi taybetî tu zanî çi rewaiya rewaiya hikûmraniyê bi tenha bi hilbijartinê nabît. Bi rizamendiya xelkî ye li ser te. Tişrîn nîşana hindê bû ku dengderê Şîe digel vê hikûmetê û digel vê destebijêr û nuxba siyasî nîne. A xetera li wêrê. Ence ew xeter nemaye ji tu berî berî 2003 ku kudetayeke eskerî bibît. An sunne tiwana hindê hebît biçin wan şiladen xetera hindê hey xelk dijê vî nemetê siyasî bît wate kotayî înanê bînin bi van cora hizbêt heyn ku penayê bo taîfê diben û bo bo şîatî. Kak Ebdulselam, her sebaretî vê rewşê kerem behsê guhartinên navçeyê bikeyn. Lêdana Îranê bi vî awayî yanî Îran tu zanî demeke di dûrpêçeke aboriya dijwar de ye. Rewşa wê aborî gelek perîşan bûye. Û jêrxana wê ya serbazî jî bi vî awayî tête armanckirin, ew jî lawaz bûye. Kewata di çarçoveyekî şizilhêzên herêmî ye jî. Kewata gelo tu nabînî tewazina hêzê li Rojhilata Navîn dihête guhartin? Piştî vê êrişê bo welatên din çarenivîsê vê deverê dê berevkî biçin. Tu zanî çend yanî yanî zerbeka mezin a xwarî Îranê bes Îran Îran e. Îrana mezin e. Îran kişverek e. Tuanayet maddiyet mirovî leşkerî ez dibêjim Rast e aboriya neve çend sal e zor e lawaz e ji ber siza bes li lay serbaziya we hêza xwe hebû. Pisyar ew ye ka Îsraîl dê çend fireh ket vî şerî. Yanî tu dizanî tiştekî heye teoriyek eskerî dibêjin piştî sala 1992 ê corê şerkirinê hate guhorînê. Yanî ewelcar mirova bi kar naînin moşek e û firoke ye. Şerê Okranya Nîşan me da ku te firoke jî pê nevêt. Drone e. Ev nuke Îsraîl ku bi firoka şerî dikerd, mirov min Îsraîlê jî saroxê di balîstiyê teyn. Mirov nizanît ka dê dê Îsraîl ziyana meztir xwe ku naçar bikin ew jî moşekê mezin lê det an ne. Bes heta nuke ez bawer dikim Îran xewn e ku tesewirê bikin Îran hinda zeîf bûye her çende mumkin e sîstemê wê bergiriyê gelek zerara dîtî. Mossad ewindeya çalak e ya diçît xelkî di xurfa nivistina wan de dikujît. Belê hêşta ez bar nekem Îran Sûdad nîne û Îran Lîbya nîne. Mumkin e hedef her ew bît. Îro jî ke heft mezine ber fermandarên Îranê yên hêzên Osmanî hatine kuştin. Berhal birêz Ebdulselam Berwarî çavdêrê siyasî gelek spas. Ehla we sehlan, ser çawa.